Kêmbûna sotemenî li herêma Kobanê dibe cihê nerazîbûnê li cem xelkê û kar û barê wan tê rawestandin. Ku ji bilî pêwîstiya çandinê ji sotemenê re pir caran xelk nikarin benzîn û mazotê ji otomobîlên xwe re peyda bikin. Dilo welatiyekî ji Kobanê ye dibêje ku ew ji saet yekî êvar ve li ser stasyona gazê sekinî ye û niha jî saet yanzdehî sibehê ye û hîn jî pêwîstiya xwe ji sotemenê bi dest nexistiye. Mehmûd Mistefa ku ew jî ji danê êvar ve li vir sekinî ye dide zanîn. Ku her hefteyekê 50 lître mazot didin wî lê ew têra wî nake. Mazot me vê derê dûra koziyê da me. Mumkinê me yê mezin in. Em jî vor da saet yekê ji pismamê xwe hatine em vê derê dûrê dane. Niha saet yonzî nîvro ye em hîna li vê derê sekîn ne. Em hîviya dûrê ne. Em li vê derê îvar da saet yek da li vê derê ne. Motora paşê makineyê re ketine hêvî dorê ne. Makineyê me van e. Mazotê me înê 50 litrî dide me. 50 litrî tîrê me nake. Direktorê qeyd nabe. Me xanî kevir kişandin makineye neqile xwe te. Ji vî bisî vî bisî her kesî yan mazotê xwe tîrî wî ye. Daxwaza me îne belkî 100 litre be îne de dim dimnî îne de du cara bela kin û koziyê tenê bela dikin. Ê koziya gel vir yeke li rovî yan li vir bela dikin yan li wir bela dikin. Ez vê sibê koziyê geriyan. Mazota min e hê jî min xebin. Ji bo em sedema kêmbûna sotemenê zanibin me berê xwe da Desteya Sotemenê ya Herêma Firatê û pirsên xelkê bi wan re parve kirin. Rayedarên desteyê ji bo Dengê Amerîka diyar kirin ku pêwîstiya wan ji bo mehekê 18 milyon litre e, lê tenê 12 milyon litre ji bo wan tên loma alozî çêdibe. Pêwîstî îhtiyacê me got her du roja rojeke 20 sahricin der dora 12 milyonan tê. Em pêwîstî me herî kêm dûrê 18 milyon litre mazot pê heye heta karibin em cizek yanî xetî bikin yanî ew ne 100% em xetî bikin yanî 70% em xetî bikin. Yanî her du roja roja 20 sahricin rast em dibêjin diz be. Bes ew yanî kêmasî tê de heye mesela carna siyana li heraqa heye, carna saricê etil dibe, carna made neye, carna kêmasî li herêmê dî derdikeve, ew saricê tên ji me xwe dikin. Yanî her mehê ez kanim bibêjim herî kêm ila 20 saric tên para me tê ew kirin. Ew lilesef me xwe bin. Ew jî nêne tewîd kirin. Çandinî, otomobîl û kargeh pêwîstiya wan bi sotemenê hene da ku tevger bibin. Lê aloziya kêmbûna sotemenê dibe astengî li pêş xelkê Kobanê û ji bilî ku demeke dirêj li ser stasyonên gazê disekinin karê wan jî tê rawestandin û xelk daxwaza çareseriyeke acil dikin ji bo vê alozê da ku kar û barê xwe bikin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanî.